Kronolojiya deriyê Pêşabûr Sêmalka ji we re bînim ser ekranê, tarîxa wê yanî. Ew derî di sala 1991 de di navbera Herêma Kurdistanê û Sûriyê de hatibû vekirin. Heta sala 2004an derî vekirî mabû. Lê ji 2004an heta 2013an hatibû girtin ew derî. Roja 21 meha yekê sala 2013an careke din derî hate vekirin. Ew jî piştî avakirina desteya bilind ya Kurdî di navbera ENKS û Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistanê ya wê demê de piştre ew deste bêguman nema. Rojane di navbera 400 heta 500 kes di wî derî re derbas dibin diçin û tên. Deriyê fermî yê tekane ye di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de 80% kelûpelên xwarinê, pijîşkî û tiştên din ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Yanî dahata Rojavayê Kurdistanê ya sereke li ser deriyê Pêşabûr Sêmalka ye. 40 rêkxistinên biyanî alîkariya pêşkêşî xelkê Rojavayê Kurdistanê dikin di wî derî re. Ji 15 vê mehê ve derî girtiye.